Hêjayan li ser vî berhemî û niha ji bajarê Fredrîsyayê Denîmark bi riya Skypê xanima stranbêj Dilyan Cafo digel min de ye da ku pêtir behsa strana wan a nû bikin ku rewnahiyê dixe ser karesat û kul û derdê xelkê Efrînê. Destpêkê bi xêr hatî bila bizanin piştî demek dirêj ji karesata Efrînê ku em bêjin hizra belavkirina vê stranê çawa bo we hat, hez dikin hûn çi nameyê bigihînin raya giştî? Destpêk dem baş, êvar baş ji bo hemî. Spas ji bo qenata Kurdistan 24 mejal da min ez warim ser kanalê wa û spasiya mamosta Bexdad Esyanî dikim ji bo ankarê min kir ez warim ser qenatê. Ma bînê gotiye stran peyv mamosta Pirîşan awaz mamosta Elî Sîdo ye. Ew alkarê me kir em em wekî dibêjin em em çar hunermenda em derkevin ser Ser vê klîpê û ser rewşa Efrînê bistirin kes Kediryan Caf û mamosta Şahîban Efrînî, Rengîn û Welat Xweş û derhenerî mamosta Nûridîn Îsmaîl û mîks û masterîng Nûrî Xelîl. Rastî bêjin em yakî dibêjin em ke hunermend em nikarin meselin herê sîlahê dest xwe bikin û dijminê xwe xînin yanî ew sîlahê me dengê me ye yanî me dixwest em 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 rîsalakî bigihînin alamê rîsalakê bigihînin her kes guhdarê Efrînê kiriye çawa rewşê Efrînê yanî rastî bêjin ne kes bi dilvehesiyê li Efrînê ne di hindira Efrînê ne derve Efrînê yanî we dît yanî em em ke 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 wek dibêjin ew mileta Efrînê di Efrînê de çi hindira Efrînê pênêvarin û gûçbarin yanî ne bes no dervê Efrînê. Belê wekû tîm hûn çar hunermend in we beşdarî kiriye di vê stranê de mîna harmoniyeke çend deng li hev kom bûne di vê stranê de wekû tîm we çawa karî vî karê hevbeş encam bidin we kengî biryar da? A ev strana bû sê heyv me dest pê kiriye me taban alkarî mamosta Elî Sîdo rastî bêjim Elî Sîdo yanî karek gelek Mezin xebatî çêkirî ji bo me yanî elesa stran yanî bes du dengbêjin lê me got na bila çar dengbêj bê me li yanî ez û mamosta Welatxweş me li Denîmark li stûdyo mamosta Elî Şingalê dengê xwe tescîl kir li gel wî û mamosta Şahîban û Rengîn li Elmanya li stûdyo mamosta Nûrî Xelîl tescîl kir. Ew dîra ma mamosta Nûridîn Îsmaîl re ştexalî kir heger karê ev klîpa çêbike. Ev klîpa hatiye hin li Denîmark çêkirin û nîvê klîpê li Almanya hatiye çêkirin. Û piştî sê heyva montajê çêbû. Taban alkariya sponsor jî Klîp TV ya. Alkariya mamosta Meqdad Îsyanî hew jî yanî hev kara rakir û ez spasiya we hemû Xwezî alkarî me bikî. Baş e wekû hunermend tu rola hunera kurdî di nîşandana êş û azarên gelê kurd çawa dibînin û çawa vê yekê dinirxînin? Ew deng çû dîsa dîsa bêje. Min got wekû hunermend û karê xwe çawa dinirxînin ji bo gihandina êş û azarên miletê kurd ji bo derve? Em dixwazin ino çavê miletê me yê derve vekin. Bêjin ino gelek miletê me di Efrînê de ne bes Efrînê, Efrînê, Rojava em bêjin her her bajarek ji Kurdistanê wekî dibêjin mihtacê alkarê me ye. Em ne ne şert e em bêjin ino mihtacê bes pere ne. Mihtacê alkarê menewî ye ne bes meddî ye. Yanî lazim Em dengê xwe pê gînin alamê hemû ino gelek însan birîndar hene, gelek însan dibê birê xwe hatiya kiştin, ew deyka xwe, ew bavê xwe, ew zarê xwe hatiye kiştin, yanî şehîd ketine. Gelek însan mihtacê em em destê hevdi bigirin, alkarî hevdi bikin ji bo Efrînê û Rojava hemû tişt ji me standin vegerê yanî. Yanî em karin em ke hunerî jî dengê xwe pê gînin dewleta A bêjin Ewropa û hemû alemê yanî ji bo binêrin çi çêdibe di di hindira Kurdistanê em bêjin heger Efrîn be heger Rojava be heger ku derê be. Yanî ev rîsala me ye yanî ino lazim bi îşakê me bihesin bi îşakê miletê Kurdî bihesin. Gelek baş e. Bila em werin ser projeya te ya herî nû piştî vê stranê çi li ber destê hew heye? Piştê vê stranê stranekî min heye navê wê Tu bi xêr hatî mala me stranek evînî ye. Ev strana peyv û awaz mamosta Elî Şingalî ye û derhenerê klîbê mamosta Miqdad Êsyanî ye. Êwarê çêkirin li bajarê Elmanya înşallah û nêzîkdar înşallah xilas bibe û heger xilas bibe taban êwarê ser sosyal medya û ser kanalê we her kes înşallah wîn dil kêf dil û kêfxweş bin jê yanî. Gelek spas Dilyan Cafo ji Fredericia Danîmark tu digel me bû gelek spas. Spas. Sağ be.